Xelkên Kantona Şehbayê bi merasîmekê şehîd Sosen Bîrhat bi bîr anîn. Bi dehan xelkên Kantona Şehbayê li goristana şehîdên navçeya Ehrezê ya Kantona Şehbayê bi merasîmekî şehîd Sosen Bîrhat bi bîr anîn. Merasîm bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Di merasîmê de endama Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û xwişka şehîd Susen Bîrhat Îlham Mihemed axivî û soza şopandina riya şehîdan da. Di dawiyê de beşdaran mûm li ser gorên şehîdan vêxistin. Hêjayê bibîrxistinê ye ku 19 Tebaxa salvegera şehîdxistina endama Encûmena Leşkerî ya YPJ û Encûmena Leşkerî ya QSD Sosen Bîrhat û şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk QSD Egîd Girkêlegê Rûbar Hesekê û Seyfullah Ehmed ku di encama hedefgirtina Navenda Encûmena Têkiliyan a Encûmena Leşkerî ya Tultamerê ji aliyên dagirkeriya Tirk ve şehîd bûne. Şehadetê heval Sûsan ket sala du sala ket hiro salvegera xwe ye ket du sala em hiro hatine li ser goristanê mûma vê dixînin şehîd Sûsan. Bî du sal şehîd Sûsa ne şehîdê malbatê ye, şehîdê vî miletî tevda ye, ê giya ye û vê şehîdine li vi derê em şehîda gî bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Şehîd ne şehîdê malbatan e, şehîd ne şehîdê aîlan e, şehîd şehîdê miletin e, ê vî miletî giştî ne û hecî şehîd û hecî li vi derê em giya bîr tînin. Û şehîd Sûsa Namrê wek malbatê serê malbatê sax bê, şehîd Sûsa Namrê xwîna wan li erdê nemînê. Ev salvegera ya duyemîn ya şehadeta Sûsin em bi bîr tînin û di şexsa şehîd Sûsin de em hemî şehîdên Tevgera Azadiyê bi bîr tînin û bejnixa jî li ber em wan ditewînin. Yanî dema em mera behsa şehadetê dikê, şehadet bi xwe tiştê guher û pîroz e. Tiştê guher û girîng e di jiyana mirovatiyê de, jiyana di jiyana kesayeta di jiyana însana de ye. Ji ber ku şehadet ji bo me taca zêrîn e li serê malbata ye. Şehadet ji bo me felsefak e. Ji bo me tekoşînek e. Em li ber bi derê li ber xwe didin hew jî di saya şehîdan e, di saya felsefa Rêber Apo de ne. Yanî dema em salvegerekê bi bîr tînin ji bo me pir êş e.